Silav bînerê xoştevî, xêratan bernama Hunera Hollywood li pişka Kurdiyê Dengê Amerîka li Washington ez Herêz Xendan im. Li vê salê û li sala borî çend hunermendên navdarên Hollywoodê koça dawî kirin, ew jî li temenekê genc bûn. Niha de seh keynê û bîranîna hindek ji wan bikeyn. Piştî koça dawî stranbêj Donna Summers hêjaya bîranîna çend navdarên din bikeyn ku wan jî li temenekî kêm koça dawî kir. Donna li temenê 63 salî koça dawî kir piştî ew çend sal bû nexweşiya şêrpencê hebû. Şaha dîsko pênc cara xelata Grammy bi dest anî û li sala 2008 jî albûmeka nû belav kiribû. Koça dawî Whitney Houston cîhan heybetî kir ku wê bi tenê du roja li berê stran gotibûn li ser şanoyê. Piraniya navdaran rêza wê li ser malperên xwe yên Twitter girt ku heta niha mirina wê egera xwe ya heyî. Stranbêj Amy Winehouse li jiyê 27 saliyê mir ku êk ji herî dengên xweş li cîhanê gel xwe bir. Her çende bû demekê kurt ew hate naskirin, muzîka wê di heta heta dev xweşteviyên wê mîne. Piştî keftina firoka ew tê de rizgar bî, DJ AM piştî çend meheka li jiyê 37 saliyê koça dawî kir ji ber gelek xwarina dermana. Demê Patrick Swayze nexweşiya şêrpencê hebû, Ew her li ser karên xwe berdewam bû. Piştî salekê wî koça dawî kir li rex malbata xwe ve. Michael Jackson li ber bû konserên mezin li seranserê cîhanê saz ke, demê ew mirî piştî dilê wî rawestay. Diktorê wî Doktor Conrad Murray hate xetabakirin ji bo mirina wî ku niha çar salan di zîndanê de dimîne. Heath Ledger ji nişkê ve koça dawî kir, Piştî karê rolê xwe xilas kir li filmê Batman bi rolê Joker. Ekterê Oscar bi dest anî li apartmanta xwe li bajarê New York hat vedîtin ji ber kar anîna dermana. Di her li ser nûçeyekê xemgîn mînîn. Stranbêjê navdar Elton John hate guhostin bo nexweşxanê. Rast e rêzdar Elton John hatiye vegostin bo nexweşxanê. Stranbêjê navdar bo demê rojekê li nexweşxanê bû li bajarê Los Angeles piştî tûşî kulbûneka sîngî ya metirsîdar bû. Di encam de Elton ku 65 salî ye neçar ma çar konserên xwe yên ku û vê dawiyê dihatin sazkirin li Las Vegasê hilweşîne. Elton gote malpera TMZ ku hestek nenormal bû ku ew nikare li ser şaniyê stranên xwe pêşkeş ke ji ber ku ew gelek hez li performansê dike û pir hez dike zîtirîn wext berdewamiyê li ser konserên xwe bike. Rêzdar Elton her wisa daxwaza lêborînê kir ji hezkerên mûsîka xwe bo vê çendê. Lê hemî çaverê wê rojê dikin Elton yê saxlem be û bihê ser şanoyê. Bînerên delal nûke jî demê peyamên Kurd hat. Kevin James dîsan kêşa xwe zêde kiriye ve piştî li sala borî gelek jê kêm kiribû. Wî nêzîkî 20 kîloya ji kêşa xwe kêm kiribûn lê li demê filmê Grown Ups tomar dikirî diyar bû wî dîsan ew kêş zêde kiriye ve. Chris Brown dîsan dilê çend kesan hêlaye. Piştî wî li xelatên Billboard performansa xwe kirî, Stranbêj Pink û hevjînê wê li ser malperên xwe yên Twitter ragihand, Chris çima strana xwe bi zindî negot? Ji bilî akter Brad Pitt û Angelina Jolie, her wisa Antonio Banderas û hevjîna wî Melanie Griffith bû demekî dirêj e digel yek in. 16 sal bû ew kesên hevjîn û li Hollywoodê kar dikin bi rastî gelek e. Dwayne Doc Chapman her wisa tê nasîn li bernama Dog the Bounty Hunter, Li xelekên AME hate hilwişandin. Ev bername bo mawê heşt salan berdewam bû. Melissa McCarthy û Sandra Bullock di hev re kar ken di fîlmekê nû de yê komedî. Sandra di rolê karmendeka ajansa lêkolîna federalî leyze û McCarthy rolê polîseka bajarê Bostonê ye. Temaşevanên delal gelek spasên gel me bûn bi bernama Huner û Hollywood li pişka Kurdî ya Dengê Amerîka. Eger ew her tiştê bîn yan pêşniyar hebin dikarin li ser vê e-mailê bo me virêkin. Heta heftiya bêt her şad û bextewer bin.